Uf. Navên Bêzar. Mezin bûna xwe ez a cihil bûme 15 16 salî ez li ez li koço zewicî me. Navê bavê min Berces. Xwedê mirovan ya me qenc bû, cînarit qenc bûn û hemû xwedanî di yek bûn û gundî qenc bû, me jiyana xwe qenc li gund de dibêr û em bi îşê xwe diradî bûn. Pez me xwe danit kir û ser sîbaya bû ji xwe re sîba datanîn erd û milkê wan hebû. Ev şixulê me bû tiştekî dî me nedikir. Ey mişkile û ne bî û bazarek û ne tehrîbek û tiştek me nedikir. Dakê Koço çend sala ava bûye yanî mêj de mêj de? Û ji mêj de ava bû xwedê ez nizanim çend sala ye ava bû. 60 heftî salî ez nizanim ji kengî de ye ava bû. Ah. El Xinêsî bûn berê dû re hane Koço erd ji xwe re kirîn û hane Koço. Yani ne bi şer û tiştekî. Na na bê şer û mişkile hatine û erd û milk ji xwe re kirîn bab û bapîrên me pa me naye bîra em nizanin. Wan ji xwe re kirî û hatin Koço û ava kirin û hatimî û ew erd ji xwe re kirîn û tî hebûn. Êzidî tayê tiştekî qencî pîroz e û şixuleke qence însanî bû, Êzidiyê ser riya xwe bûn. Ez ê çi bîjim bi Xwedê, ez ê bîjim mirovanî bû, gundîtî bû, eşîr bûn, yek û du nas dikirin, gotin eşîra filaniya Ezo ya, eşîra Şehwaniya û eşîra Hemediya û Keleşiya û Ha xwe yek û du nas dikir. Dînekî bi zora ye ev çend ferman 74 fermanî danîne serê Êzidiya niza ji semedî çi tîne ser bi Xwedê ez nizanim ji ber çi têye ser. Eh yanî derê xwe li me dîtin em miletekî belengazî bê gazin in. Ne kursî û dewleta yekî jî birîne û ne mesal ail tekil yekî kirîne xêret belengaz in. Derê xwe lê dîtin. Eh. Baş e dakê fermana 74 a DAIŞ'ê pêk anî û DAIŞ jî di nav de her cûre milet hebûn. Vê fermanê çi bi miletê me kir? Yanî hege tu behs dikey ji me re Koço jî yek cî bû cihana rast e. Bes vê fermanê çi li am miletê me kir? Xwedê çi miletê te kirin, şeref û namûsa me hemû birin. Zilamên me hemû qetil û kuştin, qetil û xwîn kirin û êkê êxsîr kirîn li dewleta mayî. Û gel Teleh Ferhat ye kuştin, ê kel Baxoz li Sûriyayê derek nema ketî niha ne kuştin û niha ne şehîd kirin. Of Xwedê ez çi bîjime we. Şeref û namûsa me çû. Em wêran bûn, em gundên me em li ber talanê çû. Mal çû, tidarek çû. Pes çû, keriyên mî hebûn, herekê sê çar sinetî li dêrî bû, ne hîbe bû mal mîrat bû û zilamên me heka hema zilamên me xwe lî nekiribana me bi hemûyê diradîbûn. Ka me ji malê û mezelê xwe baz dabaya, gund wêran bûbaya, hemû bi ser yekdeyê xistibana me hajî nebû. Bes mal mîratiya here mêstir zilamên me bûn. Arê bi Xwedê mirovên me û însanê Êzidî û heyfa kê û ne kê. Wele hêstirên me xwîn tên li ser. Eh, heta em nemirin û ax me nexwe, em wê karîsata koço ji bîre nakin. Arî bi Xwedê. Çîroka me cara berî gotin got Tilehferiya baz da. Gotin got Mûsilê seqitê. Girne ser ser alî xerbî paweşî bihîst. A girne ser alî xerbî gotin got lî şereş hema hisa a topat kir û taya çîkê diwan û doşkay diwan. Heta sibe şer bû. Saet sê wan dest pê kirin heta sibehî saet heft hestat. Ev xwe di telefona gotin go go wan sîba Şêx Xidirê wan şer kiriye vî re şer kirine tiştekî nakin wê kir tên leqa Şingal bibin û tişteke ser wan nîne. Em jî man me tişteke salfê nizan. Heta malmîratî bi serê me de hat. Ha xwe bû. Me jî xwe bihîst. Li Telafer ya berê baz de ji Telafer hat nib Şingal ve ha Şingal hemû xwedan kirin Xwedê bike xêrê nebînin. Û van erebê dora me û xatûnya û beac û piska ev mal mîratî bi serê me de anî û Telafer ya arê bi xwe. Çi qewimî ku hatine derê civatê terembêlê wan kenepî yek de sibehî û sê şefera dapî û hatin dora gund tewiqandin go go yella yella hemû hewya xwe bîn û werine medresê. Ne ez ne li wir bûm. Ez a girtî bûm hingî. Ez li sisê heştan me girtin. Ah, ez li sisê heştan me girtin. Ewil ez çawa hat me girtin, me sisê heşt baz da, em çûna Esolaxê, mala Salihê Miradê Nûrê, em rûniştin, gunha gon newan jî. Got tişteke ser we nîne wê leqa Şingal bin û hûn ê li vê derê bin. Zilamên me, zilamê me me re peyv digot dê hima li wir bin îro heta sibe heka tiştek nebî hûn ê esir îne mal ya sibe. Mal hemû çûbûn, zilam hemû çûbûn, zilamê min bi tenê mabû, Mîrza li gund de mabû. Got ji ber e muxtarê me maye em de jî nagnî ez ji kemîn im. Ew ma em ê dî çûn. Xwedê ji çi ji te re bêjim em han em heta nîro li wê derê rûniştin, alem li ber me re çû. Girne wî çay û dinya germ bû û pîra me me re bû bi xwedê me nikarî gunha em di dewsa jî bihêlin. Û di zarokit kiçik keçikeke bûka me bû e kiçik bû û yeka jintiya me bû di kiçikok bûn û ne me avek bi xwe re birbû ne tiştek. Em rûniştin xwedê me beyirandin me tiştek ji xwe re nekir. Hûn çilo çûne wê dê bi tirembêla an bi. Em bi terembêla çûn. Ah tiyê min û di tîn min bûn terembêla jotin em li di terembêla tijî bûn. Em çûn li wê derê rûniştin. Du saeta em li wir rûniştin. Jî re telefon kirin got nê got tiştek ser we nîne wê ên leqa Şingal bin û hûn ê wê çin. Xwedê got ne me got li ba me bûn û got ha ew jî man û 50 zilam lî kom bû û bi xwedê cerkê Dor saet yanzdeh dora me tewiqandin di sê telqa berdan hatin. Derê li me girt yekî DAIŞ, em li odê de bûn û mêr hemû li bin termê de disekinî bûn. Xwedê elameke pê ve bû bi terembêlê ve sekinandin li ber dêrê odê û derî li me girt yekî û mêr dane ber xwe birin binê bi kwî de birin û em jin tê de man. Dû re derî vekir got la dixaf la dixaf got megriyên zar rot giriyan û kirine qûtîn. Got me girîn tiştek nîne. Xwedê min hişk bû ne me bi erebî zanî ne me zimanê wan zanî. Me got me got ew yek mala me xerab bû. Xwedê min heta saet çarî varê saet çarî varê em li keyê kirin û em anîn li mehedê solax em danîn li şebiyayê solax wan dikane. Ew ê ser şarî. Û em çend nefer bûn Xwedê min heştî em sed nefer hebûn. Sed nefer bûn. Ed feqîr bûn û em ên mala a Silêmanê em man bûn ji Koço û hin şêt Xelef Şirîn bûn. Ez bîjme tem sed zilam hebûn, jin û mêr û zaro. Xwedê min hemû dane ber xwe em jin û zaro em birin elo kirine wan dikanê solax de û mêr jî paya bir bûn. Me mêr nedîtin. Û her rast vî çaxî çax çaxî Xwedê ne saet çar bû. Terembêl anîn danîn û şelê têt Quranê li ser kirin û şex çixilê bela kirin û got yela siwar bin. Em siwar kirin got aîle em siwar kirine birine Tilehfer. Em birine Tilehfer Xwedê heta roj çû eve saet deh em li wan terembêla de bûn li şerê Tilehfer de. Nû emîreke pîşê ket û wan zarwa qaje qaş bû li dawa me de. Emîreke pîşe a terembêla keda min şeya û birine derê medreseyekê min berdane medreseyeke li targê de bû. Ne av û ne xwarin û ne tişt em çûn medrese tişt jî zilam bû hemû wê di herdan bûn û wê di feqîr bûn ehlê şingal bû. Hemû jin û zaro bû. Arî bi Xwedê kitek mêr li nêv de nebû. Wê roj. Û bi Xwedê bi cê dî êdî tê min we li qendîla Şingal girtin. Ew kiribûne leqa Şingal de. Ew jî dor sed mêrekî bû. Hin ji koço bûn dor çê bîsteka ji koço bû êdî di xerîb bûn. Kirina wê wê leqa Şingal de. Got got na me di roja tê de bûn got got na me ka hûn ê bisilman bin heçê ji we wê bisilman bê. Wê ser vî dînî tiştekî min pê nakin ên got baz bisilman nabim. Got birin derî xistin ji ba me. Birin li derekê kuştin ew. Û ên mayî ka gotî nemîne ser dînê we û nemê ji pê kirîn gunha ew tiyekî min bû û hine dî bûn. Ew anîne Tilehferî kirine hepsa Tilehfer de. Li Telehfer de bûn ew jî neh deh roj e. Ez bîjme te em panzdeh roj e li medreseyê de bûn. 15 roja we çawa jiyan kir? Çi Me çilo jiyan kir bi Xwedê xêr Xwedê em nekuştin par ruhê ruhê me ruhê kûçika bû. Dûrî î hinin mezin û heke Xwedê rêberiyê bike hem ji kul û derda re feletîn ji vê yekê re. Xwedê em em man tî de halekî çevir bû hinek xwarin ku tanîn diweziandin û Û dîm di dosyek li ber derê ê medresa bû. Medresa heçê bi zarokê hûr ba, pê ve fedehî digiriya ne şîr bû. Hefada aha xwe da ser jinar nebû serê xwe wê bi hefada kiriba ne hefadê dike zarwa kirî û derpîkê diçevir. Û ne sabûn bû. Êrek ave diçevire ber rojek germ bû hemû zeng bû. Û bi Xwedê jiyana me rezîl bû, me gelek rezîlî dî. Carkê vî çaxê esir Min şeyne anîne ber derê medresê got werin ve zilamê di weyne hatîne hecê ji we werin mê we bin kine malê şîa de. Mê we kine malina de cê we xweş kin. Kî bûn wana yên hatî? Şîe be Sinna bûn. Anî bîn şiwara.